Gelî guhdar û şopanger û lêgerên waneyên me yî delal û hêja, em ê waneyek nû bi navê raweya fermanî dest pê bikin. Raweya fermanî di kurmancî de wata wê yî erebî halet el emr an sîxet el emr. Ev rawe bi alîkariya rayeka dema niha ya lêkerê û emraza raweya fermanî bi yê bi kar tê an derdikeve holê. Di kurmancî de fermanî tenê ji bo kesê duyem heye. Tu û hûn. Tu ji bo kesê yekjimar e û hûn ji bo kesê pirjimar e. Tu ji bo kesê yekjimar e û hûn ji bo kesê pirjimar e. Yanî ew kesê ez pê re diaxivim ê duyemîn. Tu an hûn. Fermanî bi paşinga kesane yan nîşandeka kesane û ev nîşandek jî di don e me got ji bo kesê yekjimar û ji bo kesê pirjimar. Ji bo kesê yekjimar a yê, a, û ji bo kesê pirjimar in, ê, in, e. E ji bo kesê duyemê yekjimar û ê in ji bo kesê duyemê re yê pirjimar. Mînak, ji bo ya yekjimar. Ji kirinê me got em ê rahêjin tîpa ê in û tîpa berî wê, dawînî ê in û tîpa berî wê dimîne ke, rayek dimîne ke. Em ê emraza fermanî bi têxin pêşiya wê û e têxin dawiya wê dibe bike û her wiha rayekên din jî ji danê bi de, ji standinê bi stîne, ji xwarinê bi xwe, ji girtinê bi gire. Ji gerê bigere, bibîne, biçe, bişo. Ji bo pirjimarê, ê in dikeve dawî û emraza fermanî bi dikeve pêşiya wê, di ji kirinê dibe bi bikin, bidin, bistînin, bixwin, Bigirin, bigerin, bibînin, biçin, bişon. Li vir ez çi dibînim? Tev rêzik yan tege rêgezî bi kar tê rêzikê di hundirê rêzikê de li ser wana ava dibe, li ser rêzikê ava dibin, hew tenê bişo û bişon. Ê ên bi dawî nabe û a jî bi dawî nabe. Çima em ê anha di tîbîniya de dawiya wanê de bi dinxuyakirin me tev tîbîniyên xwe ya daxuyaniyên xwe me tev hiştin dawî de em bi dû hev de wana wê di bîra me de be heta ge em bigihinî. Em dibînin go ev forme fermanî bi vî awayî ava dibe. Berlêker bi ser tê rayeka yan piştre tê rayeka dema niha û piştre tê paşinga kesane. Mînak, ji çûnê tu biçe malê. Ez fermaniyê dimê de. Ez emrî wî dikim ez dibê biçe malê, tu biçe malê, hûn biçin malê. Di pirjimarê de hûn biçin malê, di yekjimarê de tu biçe malê. Her du jî fermanî ne. Lê ku me lêkera pêkhatî da holê wê çawa bi? Em heyzîn bê wê çawa bi? Pirs. Lêkera pêkhatî kirin me got xirû yê. Vekirin ji kirinê vekirin pêkhatî yê. Pêşgira ve yan qirtafa ve dikeve pêşiya wê dibe vekirin. Me got kirin ke û ve jî ket pêşiya wê rayeka wê bû vek. Tu derî ve ke. Derî ve ke. Li vir ez çi dibînim? Hûn derî vekin. A ket dawî a yekjimar û ê ên hûn ê ên ket dawî. Lê çil ba mûn dabû em raza fermanî bi. Li vir winda bû û bi li vir jî winda bû. Çima winda bû? Ev pêşgira lêkerê ket şûna wê. Ew ji holê avêt û winda bû. Pêşgira lêkerê ve ket şûna wê. Ji lewma ez dibînim gilêkerên pêkhatî bi emraza fermanî bi bi kar nayê jê tê avêtin. Tu derî veke hûn derî vekin. Li vir wek xuya dibe go di lêkerên pêkhatî de pêşgira Pêşgira lêkerê ve dikeve şûna emraza fermanî bi û bi ji holê derdikeve û tê hilanîn bi carekî. Em ê bên teşeya nayîniyê ya fermanî. Teşeya nayîniyê ya fermanî bi alîkariya emraza nayîniyê me çêdibe, ew dikeve şûna emraza fermanî bi. Wek me got çawa a pêkhatî bi davêje, fe me jî bi davêje û Li hin li hin jî kurdan emraza nayîniyê ne jî bi kar tînin. Hinek ji xelkê evaya devokiyê ne jî bi kar tînin. Mînaka ez ê bînim. Bir reve, bi reve. Dibe mereve. Di kurmancî de em dibê me re ve. Hinek ji êlan hinek ji deveran dibêjin ne re ve. Ne re ve ew jî fermanî yê. Belê devokî yê a çêtir û rasttir me re ve. Me revin ne revin. Em ê dest bi tîbîniya bikin wek me soz dan û tîbînî em ê dawiya wanê dibînin. Tîbîniya em ê bi kar bînin. Eger tîpa dawiya rayeka lêkerê dengdêr be, hingî dawiyîniya fermaniyê ya yekjimarê a nayê yan ne tê xebitandin. Mînak, Gi ji ajotin rader ajotin e. Me rayeka wê dibe ajo. Felvêdrê rayek dawîniya o tîpa dengdêr e. Fermaniya wê dibe bajo. A bi kar nehat. Çima dawiya wê na li gor rêzikê dawiya wê na o yî. Dengdêr e. Dengdêra rayekê bi kar tê û dengdêra a paşinga a fermanî bi kar nayê di vir de. Hew a rayekê tenê bi kar tê em divê bajon û tîpa dengdêr ê. Di pirjimarê de jî têhlanîn ji dêla ez bê bajoyên ya bajowen ê in têhlanîn dibe bajon. Ê jê hat avêtin tîpa dengdêr i jê hat avêtin ma tîpa in tenê li vê dirê bajon. Tîbîniya dua an daxwîniya daxwaniya di dua. Eger rayeka lêkerê bi dengdêrekê dest pê bike hingî berlêker bi dengdêra xwe winda dike. Çawa? Çi lêker bi dengdêrê dest pê dike? Ajotin dest pê dike, axaftin, avakirin, evana tev bi a dest pê dike. Fe axaftin radere dibe axêv, axêv, rayeke baxêv li vir bi êya xwe winda kir. Bû baxêve. Bi pirjimar ê pirjimar baxêvin. Bajo bajon. Alastin mînak din. Alastin em dibê balêse balêsin. Balêse yekjimar pirjimar balêsin. Ev têbînî jî me bi dawî kir em ê bîn têbîniya dawî û a siyem. Eger lêker pêkhatî be, ber lêker emraza fermanî bi nayê xebitandin û bi lêkerên pêkhatî de bi kar nayê. Mîna hilgirtin pêşgira wê hili û girtin radere alêkerê yê dibe hilgire, hilgire bi bi kar nayê di vir de wek me da xuyakirin pêşinde jî û hilgirin, hilgire û hilgirin. Hilgire dikeve dawî a ji yekjimarê re û pirjimar hilgirin dikeve dawî ê in dikeve dawî. Re hiştin, re hiştin, re hêje, ra me got pêşî ye, re hêje, re hêjin. Re hêje bar, re hêjin bar. Li vê dirê vexwarin. Avê vexwe, avê vexwin ji pirjimar re. Daxistin, ji yekjimar re ez dibê daxe, ji pirjimar re ez dibê daxin. Vedan, xefkê vede. Vedan, vede, vedin, ji pirjimar. Li vê dirê em dibînin giê in bi kar tê lê bi emraza fermanî bi bi pêkhatiya re bi lêkerin pêkhatî re bi kar nayê lewma bi di lêkerin pêkhatî de ji mir ne lazim e hew tenê hewcedariya me bi a yê ji yekjimar re û ê ên ji pirjimar re bi lêkerin pêkhatî. Li vir em dawî bûn. Hêvî dikim ku we sûdek ji vê wanê hilanî û silav û rêz ji we hemiyan re heta wanak din bimînin bi xêr û xweşî. Li vê dirêjî ez dixwazim ez bêjim lêker jî me bi dawî kir û dahundirîna rêzikin Yan rêzimana kurdî bi dawî bû li vê dirê lê man hinek lêkerên alîkar. Lêkerên alîkar ez ê çend wana jî ji war re bi taybet bikim. Û silav û rêz ji we re heta wanak din bimînin di xweşiyê de û xweş.